Niha şandeke Partiya Ciwanan bi seroketiya Perwîn Îbrahîm li Mosko paytexta Rûsyayê. Ez ê biçim Mosko, Perwîn Îbrahîm bi xwe bi rêya satelîtê li gel min e. Perwîn Xan bi xêr hatî hûn çûne Mosko. Li gel Mîxaîl Bogdanov cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya jî civiyan. Projeyeke wiha bû ku hûn forma yan jî multeqeya multeqa Mos multeqa Qamîşlo pêk bînin. We ji Rûsan çi xwest, Rûsan çi ji we re gotin? Ehle û sehle serçava. Ez dixwazim wek dibê ez ji wer bêjim ino ewel çi qisûrê efû bikin ji ber yanî wek dibê iştixaliyê min î kurdî wê hinek iştixalî zimanê min î erebî yanî wek dibê erebî û kurdî di nav hev de bin. Bi kurmanciya xwe ya Qamişlo deng dike yanî tu tu çi qas yanî bi Kurdiya me lugata me yî a a Qamişlo Bi Qamişlokî deng ama te çawa xwest? Çawa ji te re rehet Em hatin Temam temam Em hatine ana vê dekê ji ber ziyara me ji xariciyê Rûsiyê re ye. Em her meh tên ke hizb. Ziyara me yî berî vê me meşrûek erd kiribû ser xariciyê Rûsiyê. Ino çênabe yanî Kurd îstibad bibe ji lijna destûr, çênabe Kurd ne mewcûd bin di di merhela tesûya siyasî dê a gibê û xisûsen ala wek dibê xuya dike tesûye çêdibû Kurd dervî wilo dirin. Fe me erd kir ino em wek multeqakê çêkin ke Kurd û Ereb û Siryan û Aşûr Aşûriyîn yanî me me erd kir û muwafe û Wezaretil Xariciyê Rûsiyê wek dibêje terhîb kir bi vî mewdûî. Û me ji war qal kir ser vî meşrûî. Fe me ev meşrû erd kir ser hemê kesê Kurd û Ereb û Siryan li muhafeza wek dibê Hesekê li Qamişlo û ana em ê wek dibê vî tiştî 19 û bîstê mehê em ê rûnên li hev wek civatik heye. Em dixwazin beyanek muşterek derkevin ke ke nasin wetanî ke nasin Sûrî û heme meşarî me terh bikin di vê lîqayê de. Kurd meşrûê xwe terh bikin, Ereb meşrûê xwe terh bikin, filla çi hebe. Meşrûa we çi ye Perwîn Xan? Yanî hûn ê di vê multeqê de, di vê formê de çi pêşkêş bikin weke aliyên Kurd? Hûn ê çi bixwazin li Sûriyê yan jî ji Sûriyê? Bi nisbê ji me re ême ke hizbik wetanî em dixwazin beyankê derkevin. Em dawa hiqûqê Kurda dikin û îtîrafa wek dibêje îtîrafa bil qediye el Kurdiye dimni distûr Sûrî de. Heya niha ez dixwazim bêjim di riya Rûdaw re heya niha heme ehzabê me yî Kurdî gi ketin îtîlafê de heme ehzabê Kurdî û heta Hizb Îtîhad Demokratî heya vê rojê wek dibêje qediyak wadih erd nekirin ne ser nîzam û ne ser wek dibê dewletê ji derve de. Heya niha heqê Kurda windayî ye. Em dixwazin îtîrafê destûra Sûrî bikin bi heqê Kurda wek hemû mukewînata. Em dixwazin wek dibêje muşareka Kurda di kîtabeta destûra Sûrî de bikin. Ji ber ana em giş zanin ino ev diwelê mezin mesalihê xwe dixwazin û dixwazin ke ke Kurd îstibad bikin ji vê nerînê. Bes em dixwazin bi muwafeqa Ereba bi, muwafeqa hevalê me yî wek dibêje Siryaniya bi, Ermenî bi, giş bi ji ber em giş mukewinat in, em miteayîş in di mentiqê de yanî. Perwîn Xan tu gelekî li Şamê jî dimînî yanî hinek peywendiyên te jî hene. Min xwest ez bizanibim Sûriyê, Şam, hikûmet ji bo van mafên ku tu behs dikî wê amade be gotûbêj bike li gel Kurdan? Bi nisbê ji me re ême em ji ev heft sal em dibêjin em muaradak wek dibêje wetanî ne, em ji hundirê Sûrî ne. Gava gi ehzabê me yî Kurdî dev ji welat berdan û xortê me li şar'a hiştin, di mu'teqelata de hiştin û çûn ketin îtîlafê de û Meclis Wetanî û ehzabin dil ser erdê man wek dibê dawa mesalihê xwe kirin ême ke Hizbik Wetanî me dawa heqê Kurda dikir di dimna destûrê Sûrî de û me ji nîzam dixwest û me hîwar bi Dîmeşq re dikir û me mesûlînê wek dibêje li Şamê me hîwar bi wan dikir û ana jî em em dibêjin û me me em dawa hîwarê bi nîzama Sûriyê dikin heqê Kurda û Ereba û Mesîhiya çi hiqûqê Sûriya ji Şamê tê xwestin ne ji Qetar ne ji Tirkî ne ji Emerîka tê xwestin. Belê lê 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 tiştekî din. Ev nîzam wê bihawire. Lê yanî. Neheqî nekin mesela. Bi nisbê ji me re ez dixwazim Lê me partiyên Kurdî partiyên Kurdî navendên wan merkezên wan li Rojavayê Kurdistanê ne. Dema ku derdikevin derve ji bo karûbarên dîplomatîk mesela tu jî naçûye Mosko ew jî derdikevin derve karê dîplomatîk dikin lê berî 2011 jî li wir bûn niha jî li wir in tevî zehmetiyan jî karê xwe berdewam dikin li Rojavayê Kurdistanê. Ez ê ez ji te re bêjim piştî heft sala çênabe em wek dibêje Em musayera hevdu bikin. Ji elfên û îdaeş de ehzabê me yê kurdî gişa dev ji Qamişlê û dev ji erda xwe qeriyan û çûn li Kurdistana Iraqê rûniştin, çûn li heya niha Meclis Wetanî li Tirkiyê, hinek jê li dervî welat in. Kar divê di hundirê Sûrî de be û gelek kes ji sekreterê ehzabê me yê kurdî ne muleheq bûn qedaiyen ji hikûmeta Sûrî. Kesî ew nedixwestin. Bes ewana ji wa werê wê nîzam bikeve derketin ji derve. Divê ana em li hev rûnin, em muwaceha hevdu bikin. Ji ber ji ber merhela bê gelkî zehmet e. Merhela bê yanî ez dixwazim tişkî jî bêjim. Ke serok Beşar, ke serok Beşar ew tim bi hîwarê re ye û çi lîqaatê me yî ke ehzab pêr çêdibe û ke kesin Sûrî ew dibêje ez bi hîwarê re me. Bes ev mesela ge. Vê dawiyê ehzabê me yê kurdî li Qamişlê derketin û tesrîh dan ino neqbel el-tefawud me'a el-nizam el-sûrî ewelen mebde el-tefawud merfûd e. Ev rîsale kê ji war giyan ew ew ji kê re digihînin merfûd e. Xan, Qet aliyên kurdî bi Esed re rûniştine, partiyên kurdî çend partî çûn Şamê çûn û hatin lê nizanim qet Hevdîtinên wan bi Esed re yan jî kesên pir nêzîkî Esed re çêbûne yan na? Belkî tu agadar bî. Êm ez li gor teban li gor malûmatê me ino bîdayeta ehdasa ji 2011 de yanî Serok Beşar got enê ez ê bi Kurdan rûnêm, ez ê bi ehzaba rûnêm bes lilesef şedîd wana refd kir û nehatin. Vê dawiyê Qenaeta me yanî wa xwest û Serok Beşar refd kir bes ana ke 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 yanî tewcîhatê Serok Beşar ino na em ê hîwarê bi hemî kesîr bikin û û Kurd jî esasî ne bes mebde tefawud merfûd e ji ber ev rîsala vê dawiyê hat yanî ez mam ecêb mayî ino ev ehzabê me yê Kurdî dibên neqbel tefawud ew nerfid tefawud. Ewelen ez dixwazim tişkî ji war bêjim ê gi mufawedata çê dike. Mufawedata çê dike tiştin bi war hene tefawudînên ser. Fe ke ehzabê me yî kurdî hûn ê tefawudê ser çi bikin? Erd ne awe ye. Milet ne bi we re ne. We dev ji milet berda. Hûn ê tefawudê ser bedlê xwe bikin. Belê. Tu gelekî gelekî weke ku bi min yanî wisa tê ku tu pir diçî ser partiyên kurdî lê netîceyê de Tevgereke Kurdî ya mezin li Rojavayê Kurdistanê heye, nûnertiya wan wê tevgera Kurdî ew partiyên Kurdî dikin çi PYD'ê be çi ENKS'ê be ve jî gerek yanî bawer dikim gereke mirov bibîne. Lê min xwest lê bizanibim Rûsya hazir e di destûrê de piştgiriyeke cidî ji bo Kurdan bike? Bi nisbê ji me re em hatine rîsala me wadih e ji xariciyê Rûsiyê re ino divê Kurd di lijna destûr divê destûrê xwe ew jî biktibînin, dûrî mesela lijna destûr dernekevin û heta ême em hatine ino ev multeqa li Qamişlê çêbibe, divê wefdik wek dibêje derkeve ji vê multeqa û bê xariciyê Rûsiyê wa bibîne û bi telî ev wefd derkeve Şamê jî hîwarê bi nîzam re bike, hîwarê bi. Hikûmeta Sûrî re bike ge em bigihên tişkî. Û ez dixwazim tişkî bêjim, gava ez di ne dev davêjim ez întîqada ehzabê kurdî dikim ji ber em hêvîdar in ev ehzab piştî heft sala li hev rûnên ew û PYD û ev hemî kesê li Qamişlê li hev rûnên ji ber ana kurd mustehdef in, ana musteqbelê Sûrî siyasî tê resimandin, divê em destê xwe destê hev xin û em hemû tiştî li pişt xwe bavêjin yanî. Seroka Partiya Ciwanan Perwîn Îbrahîm ji Mosko mîvana me bû. Zor spas.